Êzdî Zerdeştî ne yan na? Beşa yekemîn programê de me eyan kir çawa propaganda Kurdbûna Êzdiya hatiye ser Êzdiya di dema dewleta Şêwrê û çi jî bûye meniya propaganda Zerdeştiya ser Êzdiya. Hinekî jî me behs kir çawa qirarê şînê cem Zerdeşta derbas dibin ku pê qirarê wan îzin tine cinyaz zemiriya hed kin û cinyaza datînin ser bircên kerrbûnê wekî terewil ew cinyazana bixwin. Em ê berê xwe nihaka bidin ber bi agirxana lapî mezin ya Zerdeşta kîjan dîsa bajarê Yazdê ye. Vê gavê em bajarê Yazdê pêşberî agirxana Zerdeşta ne. Em derbazî yên dûr bin binêrin ka wira çi heye û agir ku ye. Vir dîmenekî balkêş ber me vedibe. Ev dîmêne gelek cara me ji ser rûpelên înternetê dîtiye û gelek jî bi şaşî nav dikin û belav dikin ku ev ziyareta Tawusî Melek e. Dîsa pêmaniya şiklê Faraxavar, kîjan navbêra programa derbasbûyî Me elam kir wekî tevî êziya girêdayî nîne. Her kesek bîr û baweriyê xwe, rêka xwe, diyanetê xwe tîne. Ew jî sumbuleka wan e ya zeredeştiyê bi xwe çêkirî. Her diyanetekî bi xwe sumbulek çêkiriye. Lê sumbula me ya herî mezin tav e. Ew agirxana Zerdeşta lapî mezin e kî derê bi gorî Zerdeştiya êdî çend hezar salê agirê netemirî dişxule. Ev agir agirê Zerdeştayê pîroz e, ji hemû cihî Zerdeşt têne vir, ji vir evî agirê pîroz hildidin. Em we re biweklînin wekî merkez û paytextê Zerdeşta li Yazdê ye. Vir jî hûn ê niha bibînin hemû nexş û nîşanê Zerdeşta sa jî kitêba wan e pîroz Avesta. Belê dîsa binêrin, agirxanê de xênî agirê netemirî û sajî dîmenên Zerdeşt ya pîroz hene û belgên kitêba wan î pîroz, Avesta. Avesta sajî wek zimanê Zerdeşta tê hesabê, nivîsara wan jî pê wî zimanî bûye. Kitêbên pîroz, ewa bingeha hemû tiştê ye û ji bo dînê Zerdeştê çi dînek kevnar, ewa cîkî gelekî girîng digire. Bi xwe zimanê Avestî, zanebûna Avestî, qirarên Avestî ji navê kitêbê tên, navê kitêbê Avesta ye. Hêjayî gotinê ye ku li Muzeya Zerdeşta dîsa bajarê Yazdê de hetanî nihaka hatiye xaykirin teknîka nivîsarê ku bi zimanê Avestayî dinivîse. Ji agirxana mezin jî em ê nihaka berê xwe bidin Muzeya Zerdeşta. Li vir lazim e carekî jî ser vê pirsê bisekinin ku ev xanî agirxana Zerdeşta ye li Îranê, bajarê Yazdê, û çawa we dît tevî êziya girêdayî nîne, nekevne nava şaşiya. Zerdeşt çawa civakekî kewnar, pê edetên xwe, pê rê û rizmê xwe ji miletên mayîn gelekî têne cudakirin, taybet ji êziya. Hetanî dewatê wan, xêr û xêratê wan jî ji cimetê mayîn têne cudekirin. Behsa çi jî em ê nihaka bikin li muzeyê. هر خونه که آب و آویشن و سنتور بوده یعنی تو این خونه جشن و شادی بوده یه نشونه بوده که. Berê Zerdeşa ber malê xwe tase avê, genim û sinc datinîn. Kîjan nîşan daye wekî wê malê de eyd e, şabûn e. آیین صدر پوشی همون سن تکلیف هست بچه ها بین هفت تا. Vir ser şikla edetê Zerdeşa ye ku nav dikin sêtrê pûşî. Ji heft saliyê hetanî panzdeh saliyê de ev dereca Zerdeşî tevî zarokê xwe dine derbaskirinê. Pê kîjanê jî zarok dibine Zerdeştî. Dema wê derecê de zarok ese xwe dikin kincê spî û ruhaniya Zerdeşa pê qayişa kuştî ew ê derecê dide derbaskirinê. Tê gotinê wextî eva qawişa Zerdeşt xwexa girêdaye û gotiye wekî yek dixwaze dînê Zerdeştiyê qebûl ke gerka vê qawişê ese girêde. Fikra wê gelek rehet e wextê zarok ji dê dibe navik dê û zarokê heva girê dide û hatanî ew zara mezin nebe cawdariya wî û miqatiya wî tenê dê bavê wî dikin. Ew qawişa jî tê hesabê weke navikê û wextê bende mezin dibe Ewa qawîşa bona wî bendayê tê hesabê çawa wek navka orta wî û bendên qenc da. Yanê wextê zarok mezin dibe gerka bi wê qawîşê xwe girê de tevî tenê merivên qenc. Qawîşa kuştî sê cara girê didin, kîjan dihate hesabê, fikrê temiz, xeberê temiz û kirinê temiz. Issa jî ser wê qawîşê çar ca girê didan, kîjan dihate hesabê, agir, av, ax û hewa. این سفره هفت سین نوروز هست که با گلاب و آینه خوش آمدگویی میگن. Şikil da textê Eyda Newrozê ye ku ber mezelê Kûrosê mezin hatiye danîn. Vir jî hûn dikarin binêrin edetê gihavir yanê dawatê Zerdeştiya. Şikil da bûk û zevan e pê qilxê Zerdeştiya. Ruhaniya Zerdeştiya derecekî balkêş derbas dike. Dema dawatê ser bûk û zavê sinîkî digirin. Ser kîjanî jî heye meqes, hêk, têl û derzî ûsa jî henar. Meqes şirove dibe pê wê yekê ku tenê nikarin tiştekî bikin û piştî zewacê timê gerekî hev re kar û xebata xwe bikin. Hêk nîşana şînbûna bedenê ye. Henar jî ku zarokê wan saxlem bin. Isa jî ser pişta bûkê qayîşek dihate girêdan ku qayîşekî spî ye û serê zavê jî kumê zerdeş datînin kîjan jî rengê kes dabûye. Gelo kîjan êzdî dawetê xwe vî coreyê daye derbaskirin? Em zanin wekî adetên me balkêş jî hene tevgirêdayî daweta. Bes e xeberê pêsê vê serê bûkê xistin yan baxa miraza ku dewata de tê xemilandin, hene gerandin, hemîsa jî adetên ruhanî hene, bes e xeberî merbirîn, neheqbirîn û gelek adetên mayîn ku taybetiya dewatên êzdiya pêşde tînin. Û Zerdeşt jî çawa civakek dînî pê adetên xwe dewatên xwe didine derbaskirin. Lê çi noxteyî ve dewatên êzdiya û Zerdeştê hev re girê didin û taybetî çi ve êzdî û Zerdeştî dibine yek. Vir eyda mêrêganê nîşan kiriye. Mêr û kulfet mehel mehel derbas dibin pê saz û kulama û pere, rêz yan jî şîrnayî top dikin. Kîjan jî paşî pareve ser gundiya dibe. Ev textê eyda mêrêganê ye. Ser kîjan jî tevî xwarinê usa jî mêzîn datînin. Kîjan nîşana wekheviya emr e û baxa merxê wekî timê şîn e. Ji aferînendê aseman, ab, zemîn, giyah, candar, însan. Ke xeyrat û dad û dihêj est. Vir jî eyda gihabar e. Ev eyda salê de şeş cara zerdeştî pîroz dikin. Kîjan diyarî ezmana ye, avê, heywana, axê, xezaliyê û mirovatiyê ye. Nişanê Frava. Alo mixay eger tike be tike bigem ki. Û vir em gihîştine nîşana Fara Xevar. Behsa kîjanî me gelek cara kiriye. Lê nihaka em ê ji pêşezana Zerdeşt de bizanbin gelo maniya vî nîşanî çi ye. Yek pîremerd, yek ferdê ba tecrûbe. Ez yek ferdê ba tecrûbe. Ev sembola Faraxavar e ku pêk tê ji çend dîmena. Merî ye ku pê destê xwe yê rastê nîşan dike yek xwedê. Destê çepê de giloverek girtiye, kîjan nîşana dostaniyê ye. Perê Faraxavar ji sê asta pêk tên, kîjan şirove dibe fikirê baş, gotinê baş û kirinê baş. Gilovera dida nîşana wê yekê ye ku em çi bikin kirê me dîsa dizvirin ber bi me. Û jêra sembolê jî divînin dîsa ast, kîjan eyan dikin fikirê xirab, xeberê xirab û kirinê xirab. Ev her sembol jî nîşan dikin kirê baş û xirab. Ev jî şirovekirina sîmbola Fara Xevar, ku parekî miletê me bi propaganda partiya û qewatên siyasî wek sîmbola Tawusî Melek hesaw dikin û ew sîmbolana li hemû ciya didine xebate. Çawa me got, ew sîmbola dikarin bibînin ser kitêba, ser logoyê rêxistina û malê êzdiya, pêrocaxê şêx û pîra bibînin. Çi jî me êzdiya berpirsa dide seknandinê, bal ku asîmîlasya me hê zû zû pêşda tîne. Heta hana Sovyetê wî çaxî rast hinekî qedexekirî bû dîn, hevandin, ziyaret çêkirin û ev jî hezkirina Xwedê bû qurbana navê Melekî Tawus em helbet xwestina Melekî Tawusî pê re hebû. Çimkî Melek Tawus xweyê çerxê ye û çerx rast bû. Sala 1996 a êdî Ermenistan serbest bû, aza bû, xwe xweyê serê xwe bû. Bi îzindayîna dewletê, îzindayîna Birayê me yê Êrmenî gundê Şamîranê wekî gundekî Êzdiyayî lapî herî mezin e. Hesenê Egîd Begê ev ziyareta da çêkirinê. Wê çawa be pêşeroja zaroka ku ber çavê xwe divînin wekî mezinê wan serê xwe ber dînê zerdeştî yan dînê mayîn datînin. Ne kirê mezin e ew nimûneyê bo zaroka. Her zarok ji mezinê xwe şîreta hildide. Navê min Feyzo ye. Navê min Umer e. Eva Eva ziyareta gundê me ye. Em tên ziyaretê paş dikin diçin dilîze. Hostê dinyayê Melekê Tewis xatira navê xe kî hemû miletê me tu xey kî Melekê Tewis dawê miletê me bikî divê ha bike cehde wa bike cehde wekî Xwedê nede nade lê xwezila min wî bendey Melekê Tewis çerxa rast jê re bade Melekê Tewis çerxa miletê me rast bike hewara me Melekê Tewis e. Ziyareta gundê Şamîranê nek seva Kurdê Kurdê vê derê ne temamiya Kurdê Êzdî çiqa heye dinyayê temam ji Ewropayê jî têne vê derê carna. Ji temamiya topraxa Ermenistanê tên issa jî ji Ewropayê û welatê başqe başqe têne vê derê. Em niha ke ji dîsa bizvirin muzeyê û hinekî jî behsa eyd edetê Zerdeşte bikin. Pê re jî em ê eydên Êzdiya pêş bînin, wekî firqî û cudabûna wan bibînin. Ev jî dîmenek ji Newrozê ye ku Zerdeştî li gundê xwe de agir vêdixin û sala nû pîroz dikin. Newroz çi eyd e û kê dide derbaskirin? Menî eydê çi ye nava dînê Zerdeşt de? Û taybetî Meyzdiya ji ew eyde daye derbaskirin yan na? Newroz yanî roja teze û sala teze. Û li gorî dînê Zerdeştî ewa eyda tê hesabê ça eydeka sereke û bingeha hemû eydên nava dînê Zerdeştî de. Belê çawa ruhaniya Zerdeşt e şirove dike, Newroz boy Zerdeşt ew sala teze ye. Li cem me êzî em zanin sala teze ew çarşema serê salê ye, eyda Tawusî Melek, ku meha Nîsanê de tê derbaskirin. یک نیایشی است آبزور نیرو بخشیدن به آب که سر آب خونده میشه این دستبند هفت رنگ نشانه هفت امشاسپند هست که توضیح پشت سرتون داده شده روز تیر به دست میبندن و ده روز بعد روز باد به یاد آرش کمانگیر در مسیر باد Vir jî eyda tîrêgan e, kengê merî ser hev avê direşin. Av jî ji aliyê ruhaniya Zerdeşta de tê pîrozkirinê û tevî avê kulfet şîr nav dixin, kîjan tê meniya wê yekê ku kulfet qewata xwe dide avê û ew qewat derbazî hemiya dibe kê pê wê avê bê şilkirinê. Em vir gihîştine têxnîka nivîsarê ku bi zimanê Avestayê dinivîse û elîfba Avestî kîjan naka nayê xebatê û winda dibe. Ev têxnîka bo çêkirina qayişa kuştî ye. Qayîş tenê ji hiriya pês tê çêkirinê û kîjan jî ji 72 têla tê hev. 72 ew hesaba 72 beşên Yasna ye. Yasna parekî ji kitêba Avesta ye. کوشش موبد زن موبد مرد. Kincê Zerdeşta ya ruhaniyê ye, mobêta kulfet û mêr. Ji ruhaniya Zerdeşta kê derece tevî agir derbas dike, ese gerekî devê xwe pê pînekî dade ku pê hewa devê xwe agir neherimîne. مراسم نوزودی یک نفر که به موبدی میرسه. مراسم چی؟ نوزودی. Eyda Nawzûd kê derê xêrbat dibe mobêd. Dema derece sê cara dora agir dizvirin, dîsa pê fikrê baş, xeberê baş û kirinê baş. ریش سفیدان بزرگان اون شخص رو به موبدی میرسه. Xêrbat ew kes e kê teze xwe dide ser rêça dîn û olê û dest pê dike zanebûna xwe, nasîbûna xwe nav dîn de zêde bike. Pêra tê mobêd. Mobêd ew kes e kîjan zane û dikare derecên olê ya dînê Zerdeştî ya bi qanûnî bide derbaskirinê û xêncî wê mobêd ew kes e kîjan zanebûna dîn cexa xwe dike û dikare miqatî agirê pîroz be. اوستا به پنج بخش تقسیم میشه یسنا، یشتا، وندیداد، ویسبرد، خورده اوستا. Vir nimûnê belgê Avestayê danîne. Avesta ji pênc para pêk tê, ya yekê Yasna, ya duda Yajd, ya siya Vendîdad, ya çara Bîsperet û ya pênca Avesta biçûk. Vir em gihîştin bircên kerbûne, bona çi me behs kiribû, lê carekê jî em bibînin çawa Zerdeşt derecên xaşînê derbas dikin. بالای کوه دورش هم دیوار بلندی بوده که حیوانی چیزی نتونه بیاد داخل. Berê kengê merî dimiriyan Zerdeşta cinyazê miriya datînî ser van birca, wekî terewel wan cinyaza bixwin. Pê baweriya Zerdeşa wekî cinyaza heq kin, wekî sane axa pîroz diherime. Van mala da jî nasasalar mane, kîjan jî derecê şînê Zerdeştiya dane derbaskirinê. Kêleka bircên kerbûnê usa jî hebûn xanî, kî derê dereca segdît dihate derbaskirinê. Kengê mirî dimiriyan cinyaz datîne vî cî û ser cinyazan nan datînin. Piştî çi kûçik danîne ser cinyaz. Herge kûçika nan hilnedida, wekîsane merî rastî jî mirî bûye. Herge kûçika nan hilda, wekisane merî hê sax e. 57 sal berê vê yekê qirarê şînê li Îranê hatiye hildanê û pê re Zerdeştiya destpê kiriye cinyazê miriyê xwe ser erdê nava kapsûla veşêrin. چهارم قبل از طلوع خورشید مراسم هست. دهه سی روزه و سالگرد برای شخص درگذشته برگزار میشه و سی سال سالگرد برگزار میشه. Piştî mirinê Zerdeştî sê cara miriyê xwe bîr tînin, ya yekê dehe roj pey mirinê, ya duda sî roj pey mirinê û ya siya jî sî sal pey mirinê. Ev jî textê xêrê ye ya Zerdeştiya. Ev jî cê pîroz e ya Zerdeştiya ye ku nav dikin Pîrê Sabz. Niha kat xeme gelek bibên xebera pîr û bêjin wekî nava Zerdeşta jî pîr hene. Lê bêjin ku ew tişta wisa nîne. Xebera pîr bi zimanê farizî tê meniya extiyar, rûspî yan jî zane û nava Zerdeşta jî ciyên wan pîroz pê navê pîr têne navkirin. Niha ka em ê berê xwe bidin cîkî wisa pîroz bo Zerdeşta. Em ê berê xwe bidin ber bi Pîrê Sabz. Behsa çi me kiribû? Keça padişehê Haskirtê Sasanî piştî wêranbûna paytextê Tîzbonê cî guhastî warê Yazdê dibe. Li vir kengê rastî eskerê dijmin tê, qeyava berveçiyê bilind dibe. Kengê eskerê dijmin nêzîkî keça padişê dibe, keça padişê berê xwe berveçiyê dike û daxwaza xwe ji cî dike. Min hemêz keça dayikeke baş û min biparêze. Wê deqê çiya vedibe û ew keç hinda dibe. Eskerê dijmin wê yekê dibîne û paş de vedikişe. Piştî li wir ji serê kiyê nona hês re av timê diniqite. Dibêjin rojekê kengê pilingek tî dibe tê vî kiyeyî û avê vedixwe. Piştî av vexwarinê dikeve xewnê. Xewnê de ew keça padişê tê xewna wê pilingî û dibêje, Li vir odekê çêkin û timê sava min çirê vêxin. Piştî li wir xewnê radibe. Piling tevî Zerdeşt de ziyareta keskê kem vira ava dikin û Zerdeşt herdem têne vira û sava awira mast dawa dikin. Pîrê Sabz çawa her cîkî pîroz xwe Zerdeşt de pê sîmbolê dînê xwe xemlandiye, pê şiklê faraxavar, agrê netemrî, şiklê Zerdeşt pêxember. Lê vir taybetîgî hebû. Ew cihê çira bû kîjan pê şiklê kulîrka lotus hatiye çêkirin. Kî derê naka cimet bînxweş vê dixin. Temamî eger hildin ew cî cîkî gelekî balkêş e. Bal ku nava qumistana ku sedan kîlometr av tune ye wî derî kaniya sar û ava xweş heye. Vir jî em pê hesiyan ku xebera pîr kîjan nava dînê Zerdeşta tê xeberdane û nava Fariza jî wek extiyar û zane şirove dibe, tevî ruhaniya Êziya girêdayî nîne. Tomerî li Îranê me behsa hemû tiştî kir çi wekî Êziya tevî Zerdeşta dikaribû girêda û Tomerî me dît wekî tevgirêdana Êziya nîne tevî Zerdeşta. Tenê maye em bibîsin ka gelo ruhaniya Zerdeşta wê me re çi bêje. Bo çi jî ji yazdeh me berê xwe da ber bi Ardaganê ku civaka Zerdeşta heye. یەکەم و می‌ساختن زیاد رو محیط زیست اثر نذاره چیز باشه. شما الان موبد هستید نه؟ موبدیار هستیم نه. موبدیار چیه؟ موبدیار یعنی. Zertuştiya mûbet ken. Em gerka mîna agir bin û şewqê bidine dora xwe. Alîkar bin bo benda. Em gere belekan dora xwe ilmê kêrhatîbûnê. Wek agir tu cara gerka netemirin û bigihîjine aşiqê baş. اگر میخواد موبد باشه بله ولی نه خیلی اصلا بچهشون موبد نشدن اصلا و همینطور معمولی رفتن کار دیگه انتخاب شغل دیگه پیدا Zerdeştî ew ne tenê agir e. Em xêncî agir sa jî begem dikin avê, hewê û axê. Û heger yek wana tune be bende nikare jiyan ke. Em dikarin dirêj xeber din ji bo agir. Baweriya we hebe em dikarin 20 belga bona agir binivîsin. Berê cilê spî cinyaz dikirin û datîne ser birca. Bircî wan dera bûn kî derê teyrede hebûn û wana beden zû dixwarin. Lê hestiyê mayî top dikirin davîdine çalê û derman dikirine ser. Wextê ewna zû bihelin hinda bin bo nexweşî ji wan pêş de neyê. Lê naka wek sirmana em jî miriyê xwe heq dikin. Li Têhranê, li bajarê Têhranê mezinê civakê Ardeşîr Xurdîşyan e. Kîjan doxtireke eyan e, xîrûrgê çawa ye. Zanebûna kîjanê bo Zerdeştiyê gelek e. Wekî hûn rastî wana bên, hûn ê caba gelek pirsê xwe bistînin. Piştî şerê Îran û Iraqê gelek werguhastê Hindistanê bûn. Naka halê wan xweş e. Ya heveka fabrîke hene û dest dide bona aboriya Hindistanê. Isa jî li Kanadayê, Amerîkayê û Îranê hene. Bajarê Yazdê de nêzî 20,000 kesî ne. Bajarê Kêrmanê, Têhranê û Êsfxanê hene. Faraxavar ev sembol e, ser kîjanî kalekî zane ye. Destê wî de giloverek heye, pê kîjanî xwe digîne Xwedê û bang dike bo rastiyê û qenciyê. Sê herfê Zerdeştî ev in, fikrê qenc, xeberê qenc û kirinê qenc. Faraxavar tiştî herî nûr e bo kîjanî tê behskirinê Avestayê de. Pê vê sembolê tevgirêdana dewleta, însana û temamiya elemê heye. Qencî gerekî timê pêş keve, lê xiravî gerka paş bimîne. Pêxemberê yekê kê yek Xwedê hebandiye ew Zerdeşt bûye. Ewî gotiye Xwedê yek e. Bo yekê jî tilyeka xwe hevraz girtiye. Lê tilya duda jî bo hebandina padişahê wek Daryayê pêşê ye. Hûn Êzdiya nas dikin? Êzdî Zerdeşta ve girêdayî ne yan na? Harca Yezdî nerî Zardaşt nêro شما ایزدیو رو نمیشناسید نه؟ من شنیدم من. Na, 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 em Êzdiyan nas nakin û me nebîstiye bo miletek wisa. Nizanin dînê wan çi ye. Hergeh civakek asa hebiya ku ser dînê Zerdeştê biya, li kî derê jî, Ermenistanê yan Iraqê me yê bizanbiya. Nava Rojhilata Navîn de miletê kevnar gelek in ku dînê kevn xwey dikin. Lê her miletek û dînek pê taybetiya xwe ji hev cuda dibe. Me bo Êzdiyan nebîstiye û nizanin evna baweriya xwe kê tînin. Êzî jî baweriya xwe yek Xwedê tînin, lê cem Êziya qewatên xirab tune ne, çawa cem we û gelek dînên mayîn. Fîlosofiya yek Xwedêyî cem gelek dîna em dikarin bivînin. Lê ewa yek nayê wê maniyê ku hemû dîn yek in. Cem e Xwedê Axûra Mazda ye. Lê jî heye Agrîman, kê qewata xirab bû û hatibû evê dinyayê xirab bike. Lê qewata Agrîman tenê agir da neçû. Bo yekê jî kengê Zerdeşt pêxember hate ser erdê, agir hilda wek nîşana lapî mezin bo Zerdeşta. Zerdeşt dînê yekxwedeyî ye. Bo yekê jî gelek milet dixwazin xwe nêzîkî Zerdeştiyê bikin. Me bîstiye wekî gelek nihaka Newrozê pîroz dikin hetanî Tirkiyeyê û Iraqê jî. Lê ew ne eyda wan miletan e. Ne jî eydeka Îslamiyê ye. Newroz sala me nû ye. Lê hege hene milet wekî dixwazin eydê me pîroz kin, bira bikin. Em merîne rem in. Lê bira rastî bêjin ku ew çi eyd e û ji ku pêş de hatiye. Tawsî Melek çawa hûn nav dikin nava dînê me de nîne û me nebîstiye wekî xasekî Xwedê bi wî navî hebûye. Me ev dîn bi riya Zerdeşt pêxember dîtiye û nas kiriye. Bo çi nava kitêba me yê pîroz de Avestayê de tê gotinê? Dînê me Zerdeştî ye, pêxemberê me Zerdeşt. Pêxember pê navê kîjanê dînê me tê naskirinê, kitêba me yê pîroz e, Avesta ye. Ziyaretê me agirxane ye, kî derê agirê pîroz em xwey dikin. Û em civaka dînê Zerdeştiya haj ev hene, kî derê jî bimînin. Îndiyayê be, Amerîkayê yan jî dewletê Ewropayê, em hemû ciyayê haj hevdu hene. Belê çawa we bihîst ruhaniya Zerdeşta dibêje ku bo Êzdiya nebihîstiye û şirovetike wekî dînê wan de qewatekî xirab jî heye kîjan tê navkirin Agrîman ku kitêba wan pîroz ew Avesta ye û cihên wan pîroz jî agirxane ne. Lê gelo me Êzdiya çi tevî Zerdeşta dide girêdane? Herge ne kitêba me Êzdiya Avesta ye, ne em agir dihebînin ne jî fîlasofya dînê me weke hev e. Taybetî carekê jî bîr bînin ku nava dînê Zerdeşte de qewatekî xirav heye kîjan tê navkirin Agrîman. Pê dîtina Zerdeştiya eva dinya Axûra Mazdayê ava kiriye. Axûra Mazda tê tercmekirinê çawa wek xwedanê rûspîtiyê. Navê Xwedê gelek in. Lê gorî baweriya Zerdeştiya navê herî mezin ew Axûra Mazda ye. Pê anîna dînê me ev dinya hatiye avakirinê wek bedew, rûspî û tam. Lê wisa qewmê wextê xiravî derbazê dinyayê bû û jê re gotin Agrîman. Lê fîlasofya dînê me dibêje ku Xwedê lapî qewat e û tu qewat nikare hemberî Xwedê hebe. Yanî vira tê şirovekirin ku bingeya her du dînan ne wekî hev e û qet nûnanî hev nîne. Farqîbûna eyd û adeta navayîtiya û zerdeşta we ber çavê xwe dît. Wekî tiştekî nêzîkî hev tune ye. Û ew pirsa ku Êzdî Zerdeştî ne yan na, tenê tê ser wî nêtî ku ew proyektekî siyasî ye ku hatiye ser Êzdiya û Êzdî bin we propagandayê ber bi wî dînî diçin û pê re jî nizanin gelo ew çi dîn e, hebadina wan çi ye, rê û rizmê wan çi ye. Werin em bisekinin ber vê asîmîlasyayê, ji dînê xwe dernekevin. Navê zarê xwe Avesta Zerdeşt û navê mayîn va nekin, bernedin Êzdiyetiya xwe, ne em Êzdî ne pê dînê xwe, pê rê û rizmê xwe.